Ez benî dema dê û bav keça xwe didin carna tiştnê zêde dixwazin, mesrefê zêde. Tu derheqê vîya de dikarî ji me re tişkî bêjî? Belê, bawer kî di qenaeta min de ku meriv zêdê quweta malbata ku ji xwe re bûk dixwaze meriv barê zêde li wan ke, ji serê ewil de hema di wê zewacê de bêhuzûrî çêdibe, huzûrsizî çêdibe û bi wî hawayî jî dimeşe. Malûm ti însanekî ku ji xwe fedî bike, kes naxwaze bûka xwe tazî bive malê. Her însanekî li gorî quweta xwe ji xwe dixwaze ku yanî ji bûka xwe re malê hazir bike. Lê belê gava ku pir zêde tê xwestinê û wan mecbûr dikin, ji ber wî hawayî gelek qîzê kurmanca di mal de mane, dibin sebebê xerabiyê, nebaşiyê, îca xelq hev direvîn û weyla Elî çima qîza bireviya? Ê bira ku hatin, xwestin, dengê hev bûn, we neda, we li wan kir qiyame, di qenaeta min de meriv çiqas sivikayiyê çêke, meriv vî barê hanêka sivik bike, wê ewqasa bi xêr be û wê Xwedê bereket jî têxê kê. Yanî baxusûs di memleketê me de ne her kes, hinek însan hene goya bi hev re mervatiyê datînin, tê son bixwî ku bi hev re neyartiyê dikin. Dibê firset ev ketiye, firset ev firsete ketiye destê min ka em wan zûwa bikin. Ê mêrik gava ku mecbûr dibîne bi kurê xwe nikare. Îlla dibê tê bixwazî, tu nexwazî ez ê birevînim. Ê birevîne serê mêrik dikeve belayê. Çawa dike? Mêrik zêra zêde dixwaze te dî çû deyn kir û du mehê bûkê neqediya wan zêra ji destê wê derxist. Ev ya bû sebebê ku îca aqûbeta malê xira bû û bi hev ketin û û pirê wan hev tînin ser berdanê. Ji bûna Xwedê û ji bûna pêxember divê mesela hanêka da sivikayiyê çêkin. Ha em nabêjin Keçik jî gune ne, heyalê wan jî hene, ew jî dixwazin ku xişrê wan hebin, tiştê wan. Ema di edet de grama zêr îro çi ye? Çiqasî? Gelî hevala, du milyar derbas kiriye. Ê gava mêrik bêj dê şeş bazin bînî û nizam tê zincîr bînî û nizam tê çi bînî. Wela mêrik xaniyê xwe jî bifiroşe, nikare viya temîn bike. Îca rica me ji temaşevanê te, ji guhdarê te, belkî Her kes fikra xwe bibêjin, belkî di nava toplumê de hişyarîkî çêbibe, xelk pir li hev giraniyê çêneke. Ev fikra min ev e, ew sad fikra. Mala te avam gelek spas dikin here bî. Xwedê ji we razî.